Ya Mesîh em rica dikin were û me pîroz bike, aştiya xwe bide me û bi bereketa xwe me tijî bike. Di şeva dinyayê de şahiya xwe belav bike. Di xemgînî û êşê de em bibin peyamnêrên te. Di têkoşîna cîhanê de em ê aştiya te ragihînin û dê mîna zarokên bawer aştiya te qebûl bikin. Di nav êşên cîhanê de em ê bibin şahideyê evîna te. Heta ku em bibînin hatina te, em ê bê deng nemînin ya Mesîhê me. Amîn.